Ji bo rêgîrîkirin li pêşveçûnên leşkerê Tirkiya li ser axa Iraqê. Li vê dawiyê hêzên pasewanên sinorî yê ser bi hikûmeta Iraqê ve li deverên herdu nahiyên Batîfa û Derkarê hatîne cêgîrkirin û vê yekê jî rêveberê nahiya Batîfa bi karekî seyr nabînit ji ber ku parastina sinoran ergê hikûmeta Iraqê ye. Sebaret pasewanên sinorî ne hebûneka nîye. Ev ji 2003 were ew hêza wan li vê rê li def me li Batîfa û ser hikûmeta Iraqa Îtîhadiyê ve ne. Û wekî dibêjin sinor jî hemî zerevanî xema wan e ku van ciha bigirin ne tiştekî xerîb e ku biçin bi xwe distê ciheka bigirin an rebîekê an guhirin defê ku du cihê wan a tiştekî zor tebîî û normal e. Yanî sosyal medyayê gelek mezin kir ev babete û ew dî kir ku çi cidî nîne yek serbazê Iraqê ji xarê nehatiye an ji Ji cihek dîtir her ev ne menteqî ne û hêza wan ev çendîn sal e li vê rê ye û hûn de cihê digirtîn we wisa diyar e ku fer dît ku ev cihe bêne girtinê bû her bû zêrevaniya bo senterê nahiyê û bo van gundê ser nahiyê ve û yê derkarê ve herin her bû hûn dê ne zêdetir. Li sinûrê nahiya Derkarê jî pasewanên sinûrî lê sê cihan cêgêr bûyne û rêveberên nahiya Derkarê jî vê yekê bi pêngaveka baş dibînit ji bo vegeriyana hewlatiyên deverê bo ser gundên xwe. Em ê dibînîn jî bi rastî jî parastina sinûra sererayî wê ku em bêjîn axa welatî tête parastin, bo hewlatiyan jî new'a aramiyek peyda bûye. Dihî piştî ew hêz hatîne balavekirin li ewan ciha, hewlatiyên me geleka bi xweşhalî ve ku peywendî bi me kiriye, aramtir lê hatîne. Dê hewl deyn jî em wekû yeke kargêrî Lijna Emnî hindek biryara li ser derbikin ku hindek asankarî bihêne kirin bo hewlatiyên me yên nêzîk. Digel operasyona leşkerê Tirkiye li 15 şeş bo ser axa Herêma Kurdistanê û Iraqê, çendîn gund li pişt hêzên Tirkiye man. Li sinorê herdu nahiyên Batîfa û Derkarê lê li dîv zanyariyan, rêkeftin hatîne kirin ji bo cêgirbûna hêzên pasewanên sinorî li van cihan û vê yekê jî ta radeyekî xelkê van gundan dilxweş kirîne. Zêrevan Gulî, Badînan, nahiya Batîfa.